Her rengekî xwezayê xwedî wateyekê ye. Her rengek bûye sembola hin hestan û derûniyan. Hin ji wan dilê mirov geş dikin, germ dikin, aramiyê didin û dibin sedema xweşiya derûniya mirov. Reş, rengê şînê, matemê û xemgîniyê. Her wiha rengê esîlbûn û jixwebaweriyê. Li erdnîgariyeke qedîm rengekî esîl neqişiye li ser guleke xwedî çîrokeke qedîm. Rengên welat vê carê berê xwe dide gula reş ku taybetiyeke herêma Xelfetiyê ye. Erdnîgariya Kurdistanê bi taybetiyên cûr be cûr xemiliye. Her taybetiyeke welêt dibe rengek û rengîn dike keskesorê. Kurdistan serbilindtir dibe bi dewlemendiya çanda xwe. Bala her kesî dikişîne ser xwe wekî serkêşeke govendê. Her bajarekî welêt rengekî xwe li ba dike li ber pelên bayê bihara Kurdistanê. Hînkayiya çemên ji berfên çiyayên Kurdistanê heliyayî bêhna mirov fireh dike. Nebatên sirûştê tên civata welatiyan. Ba stranan difite. Xweza tabloya xwe ya biharê xêz dike. Welatî dikevin temaşeyê û dilê wan geş dibe. Helbet wekî her herêmek Kurdistanê, herêma Rihayê jî xwe ji taybetiyên erdnîgariyê nahêle û berê gelê Kurd dide xwe. Bi taybetî jî efsûneke navçeya Xelfetiyê heye ku kulîlka ku li wê derê şîn dibe li tu deverên din şîn nabe. Li tevahiya cîhanê tenê li Xelfetiyê gula reş şîn dibe. Heke şitlên wê bibirin û li devereke din biçînin jî gul ne bi rengê reş lê belê bi rengê sor vedike. Ve gula tu boy dereke din reş venake. Bê çira reş venake? Îklîma vire, sewa îklîma vire, heriya vire reş yana tu boy dereke din reş venake. Çi da vedike? Mor. Yani rengê xwe sor dibe, mor dibe. Hema bînê xwe ger tu duyî mesela dereke din biçinî bînê xwe eynî ye hema reş olarak venake. Taybetiyeke ku dev ji xwezaya xwe bernade. Pê ve girêdayî û dilsoz. Her çiqas gelek caran çandina gula reş li hin bajarên din hatibe ceribandin jî bi ser neketine û gula reş li ser axeke din bi rengê sor vebûye. Hêj sedema vekirina gula reş a li Xelfetiyê nehatiye zelalkirin. Di derbarê vê yekê de tu daneyên zanîstî tune ne. Lêbelê tê texmînkirin ku ji ber avhewaya Xelfetiyê hinekî ber vekiriye û avhewayeke nerm lê heye. Gula reş li wir şîn dibe. Dibe ku gula reş henûniya xwe ji aramiya navçeyê jî wergirtibe. Di nava dîrokeke qedîm de xwezayeke afirîner dibişire. Gul ayê vire yanê zaten iklimê vire hava pir germ e li vire. Ondan sonra vo avê vire ji iklim olarak yani ayê vire raştûyê. Gul çi da raştûyê? Siwê me siwê saet pêncê siwê tê werê a reş in. Tê yê reş top kî Ka saet şeş heft dûn yavaş yavaş reng xwe değişmiş diwe. Diwe qedife. Ondan sonra ew diwe se venaqre sor ew diwe. Ama bîna xwe pir xweş e yani ew olarak. Yani bîna va gula. Her çiqas gula reş di nav cûreyên gulan de were pênasekirin jî hin cudahiyên wê hene. Gula dilsoz ne bi qasî gulên din bilind e. Her wiha ji wan emirdirêjtir e. Guleke reş bi qasî sê salan zindî dimîne. Heta heke baş were xwedîkirin dibe ku heta pênc salan jî zindî bimîne. Piştî ku tovên gula reş dikevin bin axê divê mirov gelek avê bide wan. Piştî ku hêdî hêdî şitlên wan şîn bûn, divê cihê wan zêde neyê guhertin. Heta car caran divê mirov qet cihê wan neguherîne. Di mehên biharê de ango Nîsan û Gulanê de gulên reş dibişkivin. Dibe ku ji ber avhewayê be ku rojê du caran mirov dikare gulên reş bibire. Danên hênik ên sibehê û êvarê gulên reş tên birîn. Her wiha ji ber ku qayîm in heta destpêka zivistanê jî gul vedidin şitlên darên gula reş. Mevsim yani di bihare de di yani marde de di aye de çikî hindik rejvet ke. Hema Eylül, Ekim, Kasımê de Aralıkê de daha rind rind rejvet ke. Rej xo daha rind rejvet ke. Normalde va heşt ma vet ke heşt ma. Heşt ma yani gulê reş gula vet ke yani hema hema heta zivistanê. Heta zivistanê gul vet ke yani tu ew xo na. Gula reş li gor gulên din li xwe zêdetir bikin jî ji rengên din ên gulan derengtir dibişkivin. Bi bayê hênik bêhna newazeya gula reş belav dibe li herêmê. Bêhneke ewqas xweser e ku tenê li erdnîgariya xwe nahewe. Berê xwe dide hin bajar û welatên din jî û li her derî balê dikişîne ser xwe. Gelek welat bi dûv bêhna gula reş ketine ku tovên gula reş li axa xwe biçînin. Lê belê gula reş tu caran terka welatê xwe nekiriye û li ser axeke din venebûye. Hefte sonu bazarê rê sepê îşek dura qil yani vira tıklım tıklım tişt dibe. Tên fîdê wî distîn işte dun tên işte mez yapraxê wî ez dim dê işte ez ke bîne çekme ez ke surbe çekme ez em didine yani ew olara. Niha dun dun dikene îdal jî yani îlacı tê duwa olar duwa cê mez ji İngiltere de Yek tê porfincî, porfincî Îngiltere de tê wana dua, dua lore yan ew olarak divroşe, pir baş divroşe yani. Turist pir yani ji Kîrkîrê de, ji Qibris de, ji Holanda de, ji Îngiltere de, ji kîrê de tên yani. Ê pirê mesela tur, tur hefte sonu bek 20 otobus, si otobus tê virê tur olarak. Rastiya wê her çiqas nehatibe piştrastkirin jî, di derbarê Gula Reş de çîrokeke efsûnî heye. Li gor çîrokê, di xelfetiya dîrokî ku di roja me de piraniya wê di bin avê de hatiye hiştin de berê zayînê qiraliyetek hebûye. Di wan serdeman de keça hosteyekî ermen a bi navê Vartûhî heye. Vartûhî bi zimanê ermenan tê wateya gul. Vartûhî di baxçeyê xwe de gulên sor xwedî dike û tim guh dide wan. Di heman demî de li bajêr xortekî bi navê Firat hebûye. Û ew jî kevokan xwedî dike. Firatê bêkes ji kevokan malbatekî çêdike ji xwe re. Sebra Vartûhî bi gulên sor tê û ya Firat jî bi kevokan. Rojekê kevokên Firat direvin û diçin baxçeyê Vartûhî. Firat jî li dû wan. Ciwan li wê derê hev nas dikin û dil dikevin hev. Dem derbas dibe û her du ciwan dixwazin bizewicin. Lê hosteyê ermen ango bavê keçikê destûr nade ku her du ciwan bi hev re bizewicin. Keç û xortê dildar biryar didin ku birevin. Lê haya hoste ji vê yekê çêdibe û dike ku derdora wan were pêçan. Wî wextî her du dildar fêm dikin ku êdî bi tu awayî nagihên hev û ciwanên evîndar xwe berdidin nava çemê hênik û dawî li jiyana xwe tînin. Ji wê rojê şûn ve gulên baxçeyê Vartûhî û hemû gulên sor ên Xelfetî rengê xwe vediguherînin rengê reş. Li gor rîwayetan ji wê rojê ve gulên reş li Xelfetî şîn dibin. Her çiqas rastiya vê çîrokê neyzanîn jî, aniha tenê rastiyek heye ku Gula Reş konê xwe vedaye di nav rengên welat de. Navdar bûye li Kurdistanê û bûye taybetiyeke xweser. Piştî ku hatiye dîtin gula reş li tu deveran şîn nabe, welatiyan xwestiye berhemên wê bigihînin bajarên din ên Kurdistanê. Her çiqas serdêrên gula reş nikaribin gulê bi xwe re bibin jî, qet nebe berhemên wê bi xwe re dibin bajarên din. Hin kes riçala wê dibin, hin kes loqumên wê û hin kes jî sabûnên wê dibin. Li gel bêhna xwe ya newaze wekî tehmekê jî dilê hezkiriyên xwe xweş dike. Reselê vê dikin, loqumê vê dikin, ondan sonra vo şurup, gül şurubu dikin yani ev dikin vê dikin difiroşin yani heqê vire ji wê de pir feydalı miş da. Ha yek jî sevî çê. Çê ji sermê re çê meze te ça dewne miş kir. Tu du yaprağı çekê çi bîna xweş dize bîna ew de yani tê vexwardine. Vana na em dar dixine ew ola tek tek halî dikine qutiya qutê ew re heydê olarak didin difiroşin ondan sonra vo anî reçelî vî diwer loqum reçel loqum çikolata işte bînê wî şurbê wî îsa î eşk jî dikin yani. Bêhn û rengê bêhempa ya gula reş û çîroka wê ya efsûnî ji dîrokê gihîştiye heta roja me. Bi heman dilsoziya xwe berê xwe dide pêşerojê û mestkirina nifşên nû. Di nav senfoniya rengên welat de bi esîliya xwe cihê xwe digire û strana çanda kurdan distrê.